Beriya 12 salan Yekîneyên Parastina Jin YPJ weke yek ji hêzên jinan yên herî bihêz û bi bandor li Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ji bo parastina doza rewa ya jinan û hemû azadîxwazan li dijî dagirkerî û hişmendiya tarîperesta hovî ya DAIŞ'ê û mêrsalariyê hate damezrandin. Ji berxwedana Kobanê bigire heta nît bi taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Benî Zêd yên Kurdan ên li Helebê, şervanên jin yên Kurd de bûne sembola parastina azadî û rûmeta mirovan li dijî hêzên tarîperest. Jinên Kurd ew qasa tirs xistine dilên çeteyan ku ji cenazeyên şehîdên jin jî ditirsin û li beramberî wan bêrêziyeke bêhempa dikin. Yekîneyên Parastina Jin YPJ li çarê Nîsana 2013 de li Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin. Ev gaveke mezin bû ji bo jinên Kurdistan û cîhanê da ku hêz, şiyan û îradeya xwe isbat bikin û ji bo azadî û azadiya jinê û mirovahiyê li ber xwe bidin. Rêber Apo têkildarî şoreşa jinê wiha dibêje, Divê Kurdistan destpêkê di qada navneteweyî de bibe pêşengê şoreşa jinê. Şoreşa Kurdistanê bi temamî şoreşa azadiya jinê ye. Roja YPJ di dema şerê li dijî DAIŞ'ê de zêdetir geş bû. Ew sala ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ hate damezrandin, hevdemê êrîşên çeteyên El-Nusra û piştre çeteyên DAIŞ'ê yên li ser Rojavayê Kurdistanê bû. Li hemû dever û êniyên şer yên Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê, YPJ roleke sereke, pêşeng û dîrokî lîst. Bi taybetî di şerê berxwedana Kobanê de ku zêdetirî du mehan dewam kir, şervanên Yekîneyên Parastina Jin YPJ wêrekî û berxwedaniyeke bênimûne li dijî çeteyan û xwediyên wan nîşan dan. Lewra wê demê hemû cîhan û mirovahiya pêşverû hêza YPJ nas kir û bû şahidê ruhê fedekar, pêşeng û qehreman yê jina Kurd. YPJ ne tenê ji bo rojavayê welat, lê di heman demê de ji bo parastina rûmeta mirovahiyê, netewan û azadiya jinê jî şer kiriye. Nimûneyên wan şoreşgeran ku bûne sembolên azadiyê li cîhanê Şehîd Arîn Mîrkan û Şehîd Evista Xabûr in ku li hemberî pêşveçûn, belavbûna ramanên dagirker, tarîtiyê rawestiyan. Ji bo azadî û rizgariya gel û welat canê xwe feda kirin. YPJ, li dijî îdeolojiya tarîperestiyê ya DAIŞ'ê û sîstema mêrsalar li ber xwe daye. Wê têkoşîn û parastina jinên Kurd li dijî dagirkeran bi cîhanê da nasîn. Bêguman van jinên pêşeng û têkoşer rûmeta mirovahiyê parastin. YPJ, bû sembola berxwedan û hêza jinên Kurd û jinên ji netewên din. Ev yek bû sedem ku jinên ji piraniya welatên cîhanê tevlî refên YPJ'ê bibin. YPJ ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê şer kir, lê di heman demê de ji bo jinan û hemû gelên Sûriyê qada têkoşîn û berxwedana xwe berfireh kiriye û gavên mezin û dîrokî avêtiye. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de YPJ karî bi dehhezaran jinan ji zilm û zordariya çeteyên DAIŞ'ê rizgar bike û îrade û berxwedana wan vegerîne. Şervanên jin yên Kurd hîn jî li dijî çeteyên paşmayên DAIŞ'ê yên di bin sîwana Ehmed Şerih û bi piştgiriya dewleta Tirk a dagirker li dijî êrîşên bermahiyên DAIŞ'ê şer dikin. Di şeşê çileya 2026 an de komên çeteyên hikûmeta demkî û çeteyên girêdayî dewleta Tirk a dagirker ku bermahiyên DAIŞ'ê ne, bi piştgiriya balafirên bê mirov û bi çekên dewleta Tirk bi sedan tang û topan êrîşî taxên Kurdan yên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê kirin. Tiştê ku qewimî ne şerê çend taxan bû, lê pevçûna du xetên dijhev bû. Yek ji wan xetan, xeta azadî, demokrasî û jiyanê ku ji hêla şervanên jin yên wêrek ên Kurd ve pêşengtiya wê dihate kirin. Li dijî xeta mirin, tarîtî û dijazadiyê ya çeteyên şerê û dewleta Tirk bû. Her çendî ji aliyê çek û hejmaran ve newekheviyek mezin di navbera şervanên Kurd û çeteyan de hebû jî, lê belê wan pozê çeteyan şikand û xeta tarî bi berxwedana dîrokî bi erdê re kirin yek. Şervanan an jî bi zimaneke din hêzên Asayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku hejmara wan tenê bi sedan bû, çîrokeke bêhempa li dijî 42,000 çeteyan nivîsandin. û tevahî cîhan matmayî kirin.